Dema xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro Zana Farqînî ye. Zana Farqînî her kesê ku bi kurmancî mijûl ji xwe kêm zêde navekî naskirî ye lê îro me xwest em li ser jînanîgariya wî, li ser berhemdariya wî û bi giştî li ser karê wî berê û niha em rawestin li gor dem têra me bike me îro Zana Farqînî ji nêzîkayî bêtir nas bikin. Tu bi xêrê hatî bernameyê Zana. Em ê ji te dest pê bikin berî ku em bên li ser berhema û li ser mijûliya bi kurdî û bi ferhenga. Ji xwe ferhenga te jî ferhenga yekê di sala 2000î derket. Em ê hêdî hêdî behsa behsa wê meselê bikin lê berî wê tu ji ku derê yî? Ez ji Farqînê me, wekî ji paşnavê min diyar e ku di dîrokê de. Farqînê bi xwe ya derdorê ye? Ez ji gundê wê me lê dikarim bibêjim piştî 4-5 salê bi şû de ez li merkeza navenda wê mam. Çawa di dîrokê de weke me ya Farqîn tê naskirin. Em ji nav bajêra. Paytexta Merwaniyan e. Belê, em ji nav bajêra Farqîn dibêjin lê derdorê wê Silîvan e. Li wê derê zarotiya te li ku bû? Li gund bû, li bajêr bû? Yani tabii ez li gund hatime dunyayê sala 1967 de lê de wekî 1973 ya jî 74 tam nayê bîra min di wan nava de êdî me mal bar kir em hatin navenda Farqînê. Ê di wê derê di li ser zarotiya xwe tu çi dikarî bibêjî ji me re? Yanî wiha bêjim gava ku em li gund bûm her tişt kurdî bû ji xwe. Li gund tiştê ku di hişê min de me û ji bîra min qet naçe serdagirtina gunda ya komando hebû ew sala 1971 di wê herêmê de gelek nav û deng dabû zilma wan tehda wan û çawa ku li gundiya dixistin ew davêtin feleqeyê serê wan di avê de dikirin heta ku ji hişê xwe veherin ew dîmen heta niha jî qet ji bîra min naçe. Yani min bikarim bibêjim min Tirk wisa nas kirin. Belê. Dê û bavê te wan kesek têkiliya wî eleqayî bi dengbêjiyê bi yan jî bi çîrokbêjiyê bi van tiştên wiha der û dorê te tiştekî wiha hebû di zarokê Der û dorê min ji nav malbatê kesekî wisa tune bû. Lê ji aliyê dê ve xalekî min e bêjim ê xalanê min yê wisa dengbêjî dikir hebû. Tu niha li Stenbolê dijî. Belê. Tu çawa ji Farqînê giya vê derê û. Wekî te behs kir em behsa zarokatiyê kir, gava ku îdem hatin Farqînê bi şû de, Farqîn jî devereke siyasî bû. Em zûtir bi nasname xwe ya siyasî hesiyan. Yani a rast li gund bû jî hem tişt wekî zarokatî be jî wisa de şê me de mabûn ku behsa xwişka Leyla, Em bibêjin Barzanî behsa wan dihate kirin lê gava ku êdî malbara ku hate Farqînê em ketin nav derdoreke zêde siyasî û hişyar. Li wê der dikarim bibêjim bingeha xwe ya siyasî min ji Farqînê hilda. Di wê derê dest bi dibistanê kir. Dibistana seretayî û ya navîn min li wir xwend. Piştre jî ez ketim îmtihanên dibistanên şevarî ku bi erebî jî re dibêjin Dibistana Leylî, mektebê Leylî ji wê yekê ez hatim. Yên şevê. Erê şevê û hem li wê de dixwend û hem jî li wir dima. Ez wisa hatim Stenbolê min lîse yani ku amadehî jî re dibêjin. Min lîse li Stenbolê xwend. Piştrî jî unîversîte min li Stenbolê xwend. Te çi xwend di zanîngehê de? Min beşa civaknasiyê, sosyolojî xwend. Te qedand? Qedand. Û ji wê çaxê tu li Stenbolê yî? Belê, yanî em bibêjin 84 de ez hatim Stenbolê û heta niha li Stenbolê me. Belê. Di vê navberê re yanî ez dixwazim nas bikim bê çawa tu bi ser kurdiya nivîskî ve bû? Ha, kurdiya nivîskî wekî me got yanî Farqîn ji ber ku rewş rewşeke siyasî bû û dibistanê jî mamosteyek du mamoste belkî ne tê de yê din hemî kurd bûn. Yani dikarim bibêjim tiştê ku hişê min de maye di nav 5 salan de 17 mamoste guherîn. Ew 17 mamosteyê ji wan 17 dikarî bêjî 14 wî 15 wî Kurd bûn ji Farqînê bûn û heta me debistana destpêkê xwend jî em dikarin bibêjin ev hin tiştên Tirkî hebû wekî em bêjin ji re digotin sonda me û wekî marşa îstiqlalê ji re dibêjin. Hetanî ku derbeya eskerî çêbû jî min ew nedizanî. Li wê derê ewka me siyasî zêde dest pê kir. Xebatên ya jî weşanên van partî û rêxistinên me hebûn. Cana alfaba tişt dinivîsandin, me baş nikare bixwenda lê min ew meraq dikin, min dizanibû ku wê bi erebî, bi herfên erebî kurdî tê xwendin. Yanî wekî Mewlûda Kurmancî dihate xwendin, em bibêjin Nûbara Biçûkan ya Ehmedê Xanî dihate xwendin. Ew wê çaxê zarotiyê te guhdarî dikir li wan Ê belê yanî hemen hemen her kurdekî me normal klasîk bi wan re me miheqeq li Mewlûdê guhdarî kiriye. Apê me jî mele bû. Ew ders mers hind hebûn. Li min ji xwe dipirsî, yanî wek kurdî bi herfê erebî tê nivîsandin, ev heye, çima latînî tune ye? Û di dibistana destpêkê salê çara pênca de derseka tirkî hebû li ser zimanê tirkî, gramera wan. Wê gavê min êdî min ji xwe dipirsî, tirkî dibêje mesela ji bo dema niha niha dibêje gidiyorum, dibêje yol qertafa dema niha ye lê ka min ji xwe dipirsî kurdî çi ye? Qertafa dema bê çi ye? Wê dî her du zimana dida ber hebû de û min wisa ji xwe re meraq kir, wisa hinekî pêş ketim. Min li kal û pîrayê dî guhdarî dikir, pey mê berhev dikirin. Lê sala 1981 berhema Ehmedê Xanî Mem û Zîna wê ya ya latînizekirî ya ku ji alî Mehmet Emîn Borzaslan ve aliyekî wê bi kurdiya latînî, aliyekî jî wê wergera wê tirkî ket destê min û bi wî awayî min alfabeya kurdî ya latînî Ew pirtûka yekem a ku kurdî a ku te dît. Heta wê çaxê Hewara Celadet yan jî elfebeya kurdî tiştekî wiha li ber destê we tune. Dîtina min e hene tune tiştekî wisa ye tune jî haya min jê tune bû. Heta 81ê. 81ê em bi wê xwe hînî alfabeya kurdî ya latînî kir û bi çend cara bi xwendina wê çimkû bi rastî jî Mem û Zîna Ahmedê Xanî giran e. Zimanekî pir pir giran e. Baş bû di dawiyê wê de beşa ferhengokê jî hebû. Ew peyvê wê derê û bi wî awayî hinek me kurdî ax pêş xist. Hînî latînê, herfê latînî bûm, hînî hinek alf rastnivîsê bûm. Çendî ya Memedmîr Borzasan cuda be jî. Bi vî awayî me hinek pêş xist. Lê ku ez hatim êdî ew xebat weşanê û îlegal derketin jê bi şû de. Bi awayekî veşarê me ew kurdî û mirdî wan dixwendin. Wî jî dest pê kir lê ya muhîm li Stenbolê qewimî. Stenbolê yekemîn car alfabeya Doktor Şivan, Kamran Bedirxan ku bi hev re amade kiribûn ku ji weşanên Kawayê derketibûn, min ew xwend. Bi awayekî dîsa veşarî me xwe fotokopî dikir falan qedexe bû wan sala. Xwend piştre êdî hûn dizanin ji Mersayê Gramera Feqî Huseyîn Saniş derket. Em bibêjin wê çaxê ji weşanên dozê gramera Celadet Bedirxan û Raja Lesko derket. Bi vî awayî êdî me bingeha xwe xurttir kir. Û tim wilo di bala min de bû ez yanî te bibînim rojeke vê û nas bikim ev hewesa mijûlbûna bi zimên û ew nêçîra te ya li pey vê kurdî wiha ev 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 hezkirin, ev mereq, ev hewes çawa dest pê kir? Yanî ji ku tê? Yanî min goya belkî nav civakeke wisa de ez mezin bûm, rabûm, tesîra kurdbûnê li me kir. Nasnameyeke te heye, tu kurd î lê zimanê te û her tiştê te qedexe ye. Ew derdora siyasî kir ku tu zûtir bi xwe bihesî û hişyar bibî, gav bavêjî. Madem ku tu kurd î zimanê te heye û zimanê te qedexe ye. Divê tu vî zimanî bigirî û tim hişê min ê ji xwe mal ji malbateke wisa jî tê ku jiyana rojane û her tiştê te bi kurdî ye û Farqîn bi rastî devereke wisa bû ku eger kurdek bi tirkî bi kurdekî re bipeyiviya şermeke mezin bû didan rûyê wî. Her wisa navê Farqînê çend tişta jî derketiye beriya 80 jî kesê kurdê ku batana wê derê bi tirkî bi wan re bipeyiviyana Xwarin bixwestana, cixare bixwestana, biçin beqaleyekê tiştek bixwestin nedidan wan. Got bi kurdî tu kurdî wek kifşe tu kurdî, bi kurdî bixwaze bidim te. Û ez bi xwe bûme şahidê van tişta jî. Yanî ev hemî sedem in ku belkî em bêtir bi xwe û bi zimanê xwe bigirin û dev jê bernedin. Jê bi şûda jî min pir êdî goyê xwe dida kilaman jî û em bibêjin axaftin û xeberdanê kal û pîra min peyv ji wan berhev dikir. Qe rokê ji bîra min naçe. Em marangoz in, xirat in, ji dikana me ya xiratiyê hebû li Farqînê wê çaxê. Li wê derê bû kal, kalekî hat li rex me jî dikana temîrê ya otomobîla hebû, seyareya. Riyekî spî, rûçikekî nûranî, cibek lê. Rûniştin her kes çû dest mestê wî falan kir lê ez neçûm jî. Ez dîsa rûniştim xwest ez sohbeta wan jî guhdarî bikim. Min jî peyvek bi kar anî wê çaxê, min got dilê min baristan nake, ev peyva min bala wî bi xwe camêrê kişand. Êdî ez min li Stenbol lîse dixwend. Havîn ez vedigeriyam. Ji min pirsî filan çi dikî êdî min xwe pê de nas kir. Ez ê Baristan te got? Ev mana tehemûlê de. Yani çimkî li alî me gelek tê bikaranîn. Ev jî tiştê wisa êdî min dixwest ez peyvê ku ez hîn dibim min bi kar bînim bala wî camêrê ku em bêjin belkî emrê wî di seriya heftê re bû bala wî jî kişand û vê newayê dihat. Îcar em hatin lîs unîversîteyê unîversîte ji bo me bû wekî laboratuvarek ji her derê Kurdistanê welêt mirov hene. Tiştê ku min bibêjim meraq dikir min dipirsîn. Êdî wisa bûbû cihê ku zana li wir be, li unîversîteyê jî, muheqeq sohbet, mijûlayî li ser ziman e. Ji ber wê yekê hinek rexne jî li min dibûn. Yanî çima siyasetê bêtir tu bi ziman re eleqedarî, bi kulturê re eleqedarî. Min jî digot ez vê ji we re bibêjim, yanî kultur nebe, siyaseta te jî xurt nabe. Ji xwe balkêş e jî mesele te behsa siyasetê dike û tu dibêje yanî ew bû sedem ku wilo tu Mesela ziman li cem te ewqas ye hezkirina ziman li cem te xurt û di awa di demekê de ku siyaseta kurdî bi xwe jî yanî siyaseta kurdan taybetî li bakur bêtir bi tirkî yanî dimeşî yanî hinekî wilo di tiştê ku wilo mirov dibê qey hevdû nagirin nag yani ji hêlekê dihêli got ji ziman hez bike lê ew siyaset bi xwe jî bi tirkî dimeşiya. Belê. Yani ez bibêjim esna eger siyaseta kurda ya li bakur ya beriya hefteyê ya jî em bibêjin Ew wekî Partî Demokratî Kurdistan ya Tirkiye û çend kes partiyê wisa ê wê demê eger wan dest pê kire bihata îro Tirkî û zêde wê di rojava me de nemîne. Sebebê vê jî ev e ji ber ku rêziknameyê wan jî kitêbê wan jî em ê manîfestoyê wan jî û xebatê wan bêtir bi Kurdî bû û bingehê wan jî piranî mele bûn. Lê ji ber ku tevgera Kurdî ya Bakur em bibêjin bi taybetî ji hefteyê bi şû de di nav xwendekaran de bi pêş ket û xwendekar ji kurdiya wan ji tirkiya wan gelek gelek lewaztir bû. Û çepgirî jî çepgirî bû û çepgirî de jî em dizanin çîna karker berjewendiyê çîna karker di ser her tiştî re ye. Ya girîng ne nîjad e, ne netewe ye, ne kultur e, çîn e, bindestî û serdestî ye. Ji ber wê hindê ez dikarim bibêjim tehlîla min ev e. Ziman li paş ma. Ziman girîng girîngî bi ziman neda, girîngî bêtir bi bi tekoşîna çînayetî da. Lê em bêjin tevgera pkk hinekî ji wan cudatir bû. Digot çînatî û netewetî di nav hev de ye, her du ji hev û du nabin. Di gel wê qasê jî dîsa jî zêde girîngî bi ziman nedihat dayîn. Yanî em bibêjin ji 2000 şû de belkî ziman li Bakur bêtir kete rojevê û li ser wê hate sekinandin. Beriya wê zêde digotin ne girîng e. A girîng ew e tu tekoşîna xwe ya siyasî bidî bi ser bikevî, jê bi şû de her tişt êdî li te vedikeve. Lê kêm zêde jî tiştê ku li Bakur bûn jî dîsa yanî tevgera siyasî merov dikare bêje kir bi wê re dest pê kir û ew mesele em ê vegerin wan sala jî dixwazim wê bipirsim ji xwe me salê Piştî not û di dua piştî derketina welat wan çaxa û welatê me wiha wê çaxê ji xwe ez pirsa min jî li ser wê demê ye me nivîs ma nivîsê te wê çaxê dîtin û xwe navê te di rojnemê yanî wî karê rojnamegeriyê derket yanî li ser wan salan yanî Çawa vî karî dest pê kir, tu çawa ber bi rojnamegeriya Kurdî di çawa çû ezmûneya a Welat û welatê me. Belê. Beriya wê vê bêjin, elbet mesela siyasetê dîsa em ji hev biqetînin, lê ji ber ku hem siyaset bi pêş ket, bi awayê girseyî zêde berbelav bû, bivê nevê rastiyên jiyanê tesîr li biryara jî dikin û îhtiyacî, hewcedarî jî xwe li ser meriva ferz dikin, bivê nevê êdî ew siyaset jî diguhere. Siyaset guherî di 1991 de be ne şaş be qanûna qanûnek li Tirkiyeyê guherî di wexta Ozal de. Ew qanûn rê li ber weşanên bi kurdî û axaftina bi kurdî digirt ku ji derebeya heşteyê mabû lê beriya wî jî em zanin tiştê ku hatibû qedexekirin hebû filan. Ji wê pişû de ku hinek rê vebû tevgera kurdî ya siyasî bi pêş ket, merheleya serhildana dest pê kir ji notê pişû de êdî hewcedarî bi danîna dem û dezgeha weşanan jî çêbû. Beriya ku em bibêjin welat derkeve, rewşen derket. Ya Navenda Çanda Mezopotamyê. Kovar. Kovara Rewşenê derket. Wê gavê jî ez li ne çemê bûm. Endamê Koma Çiya Muzîkê bûm û her wiha di destaya nivîsara ya Rewşenê de bûm jî. Heta şeş hejmarê wê. Jê bi şû de êdî welat derket. Beriya ku welat dest bi derketinê bike ez û Şehîd Elî Temel em çûn welat. Demek li wê xebitîn lê dîsa ê neçemê got hûn kadroyê me ne hûn ê rewşenê ne nabe hûn herin wê derê. Hûn herin wê derê ev lawaz dibe. Demek wisa wê meşiya êdî tebaxa 1992 de ez çûm welat. Li wê de dest bi wê kir. Li wê de jî wezîfa min a pêşî hem nûçegihanî hem jî redaksiyon bû, redaktorî bû. Belê, berî ku pirsa xwe ser roj karê te yê di rojnameyê de bik, wê çaxê Melek Şêx Bekir jî bi we re bû ne di koma çiyan û. Koma çiya de bû. Melek Şêx Bekir ew jî şehîd. Melek beriya ku bê koma çiya li Enqerê dixwend. Paşê hate Stenbolê beşa bijîşkiyê tibê dixwend ya Çapayê û her wiha tevî koma çiya jî bû. Lê beriya wî bi navê Koma Amed ez ne şaş bim. Erê ew çend hevala li Enqerê û kasetekê ji da girtibûn. Hevaltiya me jî bi hev re çêbû. Naskirina me jî bi hev re çêbû. Mala de bi hev re ma. Bi wî awayî lê ew hev bi muzîkê ve eleqedar ma. Êdî ê min jî min giraniya xwe da ser ziman û rojnamegeriyê. Ji xwe em dev ji te û muzîkê bernadin, em ê bihêlin dawiya bernameyê lê niha em ê pirsa rojnamegeriyê bikin. Yanî te di destpêka karê rojnamevaniyê de te çi dikir? Wekî min got pêşê hem nûçegihanî û hem jî redaksiyon wexta welat de. Belê. Hemî nivîsê ku dihatin ê batine weşandin em dibêjin redakte dikir sererast dikir ji aliyê ziman ve û piştî wê em dibêjin 115 hejmar derket. Piştî wê dê ew hate girtin, dawelê hate vekirin. Masar Gunbat berpirsê karê nivîsara bû. Wî jî wê çaxê li DGMA em bêjin Dadgeha Ewlekarî ya Dewletê bi Kurdî îfade da. Rojname hate girtin. Piştî ku rojname hate girtin tevî wan seme bi hev re welatê me derxist. Di welatê me de ez ya berpirsê karê nivîsara bûm. Ji ber wî jî doz li me vebûn. Min jî li DGM'ê bi Kurdî îfade da, bi zanebûn û zavayê du meha bûm. Ez dixwazim hinekî tu behsa vê bûyerê bi detay ji ber got tê bîra min tu jî û Aynûr Pozkurt jî hûn hatibûn girtin wê çaxê û ew xire ci ra hanê. Hinekî hinekî bêtir ew behsa got te got zavayê du mehan û wê çaxê. Hinekî vê bûyerê dikare hinekî bi detay bike. Ji sê hejmarê wê ne şaş min çar û pênc û şeş bûn doz hate vekirin. Aynur Bozkurt xwediya rojnamê bû, ez berpirsê karê nivîsara bûm. Pêşî ji xwe em çûn dozgeriyê, li wê derê ji me pirsîn, li wê derê tiştekî balkêş dozger ji min pirsî, got we gotiye li gorî agahiyê ku me bi dest xistine. Erger we bigote li gorî pêhesînên me, min ê doz li we venekira. Ji ber we gotiye li gorî agahî ye, agahî jî we ji rêxistineke terorîst girtiye, ev jî li gorî qanûnê me sûc in. Tabî di tirkî de mesela di re dibêjin bîlgî almak yanî agahî wergirtin û duyum almak yanî wekî pêhesîn. Du tiştê ji hev çi ne? Çimkî gava ku tu dibêjî pêhesîn dibe ku ne rast be. Me bihîstiye. Bihîstiye wisa rastiyê ne ama ku tu dibê agahî nexwe te ji cihekî ew xistine ji ber wê yekê. Ev tiştekî girîng bû. Ya duduya jî ji bo ku me xwest em li dadgehê bi kurdî îfade bidin ev bû, hûn dizanin li gorî Peymana Lozanê li gorî xala 39 nizam benda çenda her welatiyên Tirkiyeyê dikare bi zimanê xwe weşanê jî gere bike, di xebatê xwe yên ticarî û bazirganiyê de vî zimanê xwe bi kar bîne, di mesela dîn û diyanetê de bi kar bîne. Lê ew Ev maf ji Kurda hatibû bideststendin. Dibêjin ev maf tenê ji bo kesên ne misilman e ku ji re dibêjin xeyrî muslimîn. Ew xeyrî muslimîn jî tenê wekî Cihûyî, Ermen û Rûm dîtine. Em bêjin Asûrî û Suryanî jî xeyrî muslim in lê ew mafê wan tune û Kurdê Êzîdî jî xeyrî muslim in ew mafê wan jî tune. Me xwest em vê madeya ha hem bixin rojevê hem jî wan bixine tengasiyê lê ji me re gotin ku Bersûc bi zimanekî ku jê nehatiye fêmkirin peyivîye, ji ber vê yekê xwestiye delîla bindoşek bike û biryara girtina min da. Lê tu were li wê ecêbê binêre, ew zimanê ku jê nehatiye fehmkirin, li ser wî zimanî lêkolîn kirine ku me sûc kiriye li gorî qanûnê Tirkiyê. Belê bi dû wê de di encama dozê de ti ceza hat birîn, çawa çêbû, çawa bi encam bû ev mesele? Yanî ji xwe piştî ku me kurdî îfade da ez avêtim hundir. Me hûn nîvek zêdetir ez di girtîgehê de mam li Bayrampaşa 95an de û ew dawe dewam kirin lê cesa yekemîn de ez hatime berdan lê bêjin dadgehkirin didomiya. Tiştekî balkêşekî din jî di sala 1991ê de kongre HEP'ê hebû. Wê çaxê em endamê Koma Çiya ya Muzîkê bûn. Em beşdarî wê kongrê bûn. Li wê kongrê de me Kilam gotin, stran gotin. Li wê çaxê jî dîsa doz li me hate vekirin. Ya balkêş îca ji îdamê em hatin mehkemekirin. Ji ber kilamekê bi îdamê tê mehkemekirin. Sûcê we çi bû sûcdarê? Sûc tiştekî balkêş em bibêjim yek ji ber ku tê de marşa Iraqî hatibû xwendin, ê girse xwendiye. Me nexwendiye û kilameke min ya dengbêjkî ya ser evînê hebê, hebûba. Digotin ki emana me Hebîba ye falan. Di wir de beriya ku ez dest bi kilamê bikim min axaftinek kir, min got em bi doza we re bi we re ne, li we silav dikin. Lê gava ku wergerandine gotine dozaja xwe zêde bikin ê serê me jî wisa dixwaze. Qesta ê serê me jî wisa dixwaze qest jê Birêz Ocalan e. Dozaja xwe jî hûn zanin mesela dozajê çi ye gava dermanê xwe tiştekî wî zêde ew bikin yanê. Ev jî dihesibe wek propaganda kiriye. Propaganda rêxistinê. Ê min jî got mesela di destê we de kasetê deng û ê dîmen hene û ez daxwaz dikim ku yekî zana ser van tetkîk bike, lêkolîn bike, tiştê ku me gotiye ev in, ev in, ev in, eleqa wan van tişta tune. Lê mixabin ji wir ji no not û yekê heta 2002 çendîn car ez ji berê wê jî hatime mehkemekirin. Û ji ber îja em bibêjin welatê me heta not û hefta ev doz dewam kir. Di not û hefta de hem ew ya pêşî û hem her siyê din biryara cezakirinê hat. Êdî min dev ji karê rojnamê berda. Wê gava ku me dev ji karê rojnamê berda welatê me jî bi hatibû girtin. Êdî me bi hev re azadiya welat derxist. Gernendeyê pêşîn bûm. Êdî ez neçar mam, min xwe da alî. Min nexwest ez derkevim derve jî. Çimkî di rojevê de ev hebû ku îhtimala ev qanûn biguherin hebûn. Paşê ji xwe ew qanûn ê çapemeniyê, qanûna çapemeniyê hate guhertin. Ew cezayê me hatin taloqkirin. Ev jî ew e dibêje ku tu di nav sê sala de bi heman sîfetê, heman sûcî nekî, ew ê ew cezayê te ji sicîla te bên hilanîn. Mesela bê hilanî çi ye? Di arşîvê de, di ba dewletê de dimîne, ji gava ji wan re lazim e derdikeve pêşberî te. Lê ya din her dewam kir. Êdî min jî got ez çi bikim çi nebikim, madem ku wisa ne ez naxwazim derkevim derve jî ez ê rûnêm ferhenga me bikim. Nexwestina derketina derve çi mana? Mesela piraniya kesê ku dikevin rewşek wiha di wilo Kêm zêde Bi rastî erê, wekî we jî. Çi hiştibû got wilo bimîne li vê derê li hundir? Destê min ji vir nedibû û hinek hêvî hebû ku ew qanûn biguherin. Ya din jî min digot yanî temam her kesê ku rast e dikeve tengasiyê, bergeh lê teng dibe, neçar dimîne xwe davêje derva Ewropayê, li vir vala jî dimîne qat. Ê wa hêviyek heye em hinekî jî li ber xwe bidin û destê min ji vir jî nedibû. Ew nexwe wisa be ez ê li ber xwe bidim. Ez bêm girtin jî xem nake. Çend sal in ew ê jî derbas bibe here. Lê heta ji min hat min xwe neda dest û ez bi mehkûmî digeriyam. Piranî dernediketim derva. Derketama jî dereng derengê şevê der me ve nedima. Deverê ku xetere lê zêde bûye bi wan dereva nediçûm. Ji ber wê yekê hinek kes jî digotin belkî vî dev ji dozê û kar û xebatê berdaye. Vekişe, xwe daye paş, hinekî wisa digotin hebûn jî, min got xer nake gava ku berhem derkeve ne wê pê bizanime ka ez çi dikim. Belê ji xwe di wê demê de jî 97 bû cara yekê hatim Stenbolê tê bîra min em li derekê rûniştî bûn te telefon kir tu hatî û tu hat cem tu û rehmetiyê Torî bi te re bûn hûn rûniştin nû nû tu rûnişt te Pelekî spî li ber xwe danî, pênûsa xwe, qelema xwe derxist li wê derê min jî got ka biner bê. Te got. Pirtûkek te derketiye ez em nizanim min got ka nebêj tê çi bêjî li ser pirtûkê wilo. Pirsa yekê jî got te kir te lîstak ji gotina ji peyvê kurdî te hazir kiribûn û te li wan dipirsî bê ew çi ne. Wek niha hinek ji wan peyvan jî tên bîra min yanî. Vê vê mesele ew mesele wilo di bala min dima yanî cara yekê wilo te dibînim ku qelema te û pelê te yî spî destê te de yî û tu li gotina digerû li wateya va gotina bi kurdî li ku tê bi kar anîn û wiha ew wê çaxê te amadekariya çi dikir? Çawa ku behs kir wê çaxê rast e êdî di adara 1997 de min dest pê kir ku ez êdî ferheng amade bikim lê beriya wê jî min dest êdî bi berhevkirinê kiribû. Di serê min de ji xwe hebû ez ê tiştekî hazir bikim. Lê belkî min zûtir kir. Belkî derengî bûye. Piştî ku hewesa me ziman re çêbû, êdî min dixwest ez gencîna xwe ya peyva pêş pêş ve bibim û nivîsên dihatin rojnameyê jî hemî dixwendin ji xwe û her wiha kitêb û tiştek derketina jî min dixwendin. Îmkan wê çaxê weka îro zêde nebû, înternet ewqas ne pêşketî bû ku em bi heman demê de xwe bigihînin hevû din. Ya bi riya telefonê ya bi riya faksê yan jî min ew nivîskar bidîta zeft bikira min ew tişt jê dipirsîn û min dixwest ez maneyê wan peyvan, gotinê pêşe û bêwêja ji wan bipirsim. Min nedixwest ez bi xwe li ser wan mane bar bikim. Ji ber ku min dizanî êdî heman peyv li deverên cuda bi maneyên wateyên cuda tê gotin, ji ber wê yekê min dixwest ez ji nivîskarên wan bi xwe bipirsim. Belê, li wê çaxê ez bawer dikim karê te jî di Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê de dest pê kir. Belê. Te li wê derê te çi kir û hinekî li ser rola Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê jî di warê zimanê Kurdî de Yanî dikarîbû vê vê saziyê dikarîbû çi bikira? Ha ez vê bibêjim, Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê di Nîsana 1992 de hate vekirin. Wê çaxê ji xwe danûstandinên me bi têkiliya me wan re hebû. Çendîn car jî ez di rêveberiya yedek de bûm. Lê piştî ku qedexe hat, yanî bibêjin ceza hat, min dev ji karê rojnamegeriyê berda, min xwest ez li malê bi xwe rûnêm ferheng amade bikim. Û min dest bi vê xebatê kir lê ne kompîtur hebû ne jî îmkana min hebû. Ez hevalê Denîz Denîz Gündüz na hevalek bibêjim nate hişê min niha ji min re bû alîkar em çûn ba camêrek Ji me re kompîturek kirî û kompîtureke reş û spî ya ji dest de diduya. Min li malê dest pê kir, qasî pê şeş heft meha min amadeyîya wê ferhengê kir. Pişt re ji enstîtuyê dî gazî min kirin. Were ev ser navê enstîtuyê amade bike. Baş e ser sera ser çava em komîsyonek ava bikin ji wir re ji ser sera. Lê derfetên me û îmkanên me yên madî darayî nîne ku em tiştek bidin te. Em ê her mehê li gorî îro ku em bifikirin wekî sed dolar perê niha em dikarin bidin te, ew jî heqê riya te tu herî werê. Êdî mesela ew kê da komîsyonê min got tamam bira komîsyon çêbibe. Gotineka me kurda ye dime min xweş xeber e lê ne bawer e. Ez tenê tiştek dixwazim. Kesê ku di komîsyonê de cî bigirin bira qet nebe 10%. Ew bixebtin 93% ez dixebtim. Ne wisa be ez qebûl nakim. Çimkî beriya wî ji gelek tişt li me qewimî bû. Komîsyon tê avakirin nav tê de heye lê tiştek nakin. Yek dike nav ser henekê din dimînin. Êdî min nexwest wisa bibe bi rastî. Ê ji xwe mesela komîsyon neçû serî û dê me ser navê enstîtuyê dest pê kir. Berdewam kir karê xwe. Tenê heftê carek roja çarşemê roja civînên me bûn. Ez dihatim enstîtuyê diçûm û wekî din jî gava ku kar hebûya tiştek hebûya ez diçûm dihatim. Eger nebûya heftê carek bû. Ê Enstîtuya Kurdî jî wekî me got not û dê de hatibû avakirin û yek ji sedemê avakirina wê jî xebata li ser ziman bû, xebata li ser dîrokê bû, li ser folklorê bû, li ser gelek tişta diviya ku xebat bikira. Lê heta wê çaxê kêm berhem ji xwe hatin derxistin, îmkan ew bû. Jê bi şûdayê dê bi wî awayî me dest bi ferhenga tirkî-kurdî kir û di sala du hezarê de tirkî-kurdî derket. Min ê bipirsî yanî çima tirkî-kurdî çima ne kurdî-kurdî? Wê çaxê bawer dikim tu gelekî li ser peyvên kurdî û wateya wan dixebitî. Belê yanî hinek ji ber rewşa kurdên bakur bû. Piranî rewşa kurdên bakur me da ber çavê xwe. Çimkî kesê ku wê ferhengê ew ê bi kar bîne jê sûd werbigire kesê xwenda ne. Kesê nexwenda ji xwe jê nikare sûd werbigire. Îcar kesê xwenda tirkiya wan ji kurdiya wan çêtir e. Û ji ber ku bi riya tirkî ancax dikare kurdiya xwe bi pêş ve bibe. Çimkî tirkî de tiştê ku jê re lazim e dizane. Li kurdiya wan kêm e û ew ê li tirkiya wan binere kurdiya wan hîn be. Ev yek aliyekî din jî ji aliyê ku çima dîsa tirkî kurdî. Eger tenê kurdî tirkî min dest pê bikire ya jî kurdî kurdî me dest pê bikire tiştê heyî tê bere bikire, tiştê heyî tê lê bikole. Jê ji ber ku tiştê heyî biya divê gelek tişt kêm jî bimana. Te lê nikaribe bi dû biketa, te gotiba ev kêm e, ez bi vê peyvê digerim ka berginda wê çi ye. Îcar di mesela tirkî de ku te bi tirkî dest pê dikir, tu di kurdiya wan digeriyayî. Va di tirkî de ji vî tiştî re ev dibêjin ka navê wî bi kurdî çi ye ya çi ji re hatiye gotin. Îcar li ser wê me ew biryar da, me got pêşî kurdî-tirkî, çi tirkî-kurdî çêtir e ji ya. Kurdî û Tirkî. Piştî wê dê min dest bi ya Kurdî Tirkî kir. A 2004 an de derket. Erê, ew jî berfiretir bû ji xwe û gelekî hem jî mirov jî bi demê re dikemile, digihîjî, îmkan zêdetir dibin. Tiştê ku tu pê hesiyabû hebû lê destê te nedigihîştê êdî bêtir hatin ketin ber destê te. Yanî di ya Tirkî de jî, di ya Kurdî de jî heta ji me hat me çavkaniyên derve yê ku êdîli vira destê me digihîşte wan me dikaribû bi dest bixista Çi li Tirkiyeyê û li Bakur bin, çi jî li derve bin, me ew ji wan îstîfade kir, bi vî awayî em bi pêş ketin. Û 2007 de jî ev ferhenga tirkî kurdî, kurdî tirkî derket. Belê, îja ev jî me got ew her du giran in, her kes zêde nikare li ser xwe bigerine yan îlay li malê li kitêbxane de be, lê ev belkî dikaribin di çentikeyê xwe de bigerînin. Ji ber wê yekê pêwîstî bi xebateke wiha jî hebû. Êdî min dest bi wê kir. Ev berteng e li gorî wan. Yanî bêje kakilê wan e. Lê ez niha jî ya têjika vê jî çi hazir dikim. Îca ew bêtir biçûk ya berîkê ye. Yek berîkê Berîkê de û bêtir pratîk e. Erê. Xebata min a dawî jî niha li ser ferhengê wisa. Îca xebata ferhenga kurdî bi kurdî karekî zehmettir e. Lê ti projeyekî wisa di Li ber destê we tune ye. Yanî daxwazeke min heye, ez dixwazim tiştekî wisa amade bikim. Ji ber kurmancî de tune ye yanî tiştekî wiha. Çend tiştê wisa em bibêjin biçûkê wan hatine kirin, tê çêkirin lê tam hemî wisa berfireh ya em bêjin ferhenga berfireh ya kurdî kurdî ya jî kurmancî kurmancî tune ye. Em bibêjin mesela Mehmet Bin Borzaslan ne şaş bim ji Ayê heta D'yê aniye. Ew lê bi terzê ansîklopedîk e. Hevalekî Umît Demîrhan e biçûk çêkiriye. Em bêjin Kamûran Botî heye wekî vê qalind heye ew jî kurmancî kurmancî çêkirine. Tabii mebesta min ji wan kurmancî kurmancî qet nebe ya weka kurdî tirkî wisa berfiretir û bi terzekî ilmî tu şîroveya peyvê xwe bikî. Ne ku tu çawa zanî wisa tarîf bikî. Yanî gava xwe tarîfa xwe bikî nebê ew tiştek tu davêjî nav xwarinê. Wisa divê gere ne tabîrkirin û şiroveyê wisa nekirin. Va wekî ilmî gere bê kirin û hinek jî tengasiyek wiha heye zanî kurdî de hem lêker navdêr e Hem jî lêker e. Tu hem navdêrê bidî û hem lêkerê bidî tu çawa bidî? Mesela gava Tirk dibêje, dibêje mana kirinê de yanî yapma, yapmak dibêje. Yapma û yapmak ew her du kirin e. Lê gava dibêje yapma eger qesta wî ne tiştekî çêkirî, sunnî, karê destî be, dibe karê kirinê. Em jî wisa bibêjin yan tiştekî din bibêjin ji ber vekê gerekî tu hinekî bêtir xwe pêş bixî. Mesela ez zimanê farisî meraq dikim. Dişibin hebû din ji aliyê mantiqa ziman ve wisa. Ya din jî heqeten di dema amadekirina ferhenga de çend problemê girîng hebû. Yek jê em bêjin kurtebêjeya peyva. Yanî nêr tê çawa bi çi kurtebêjê nîşan bidî, mê tê çawa bidî. Em bêjin lêkerên gerguhêz û negerguhêz û tebatî û lebatî, dançêker û hoker û tişt nê wisa tê çawa bidî. Lazim e bi kîjan pîvanê bidin. Çimkî tiştekî wisa rûniştî di nav kurmancî de tune bû. Ji xwe min ê jî pirsa wê kiriba û astengiyên ku hatin pêşiya te di dema amadekirina ferhengê de ji bilî meseleyê aborî û jê yê siyasî wiha wekû ziman yanî bêtir tu bi çend xala kari destnîşan bikî. Erê, bibêjin mesela ser wê jî em dixebitîn çi bikin çi nekin û ji wextê berê de jî gava ku em ser ziman dixebitîn me got em ê heta ji me bê. Termînolojiya Celadet Bedirxan ji bo xwe esas bigire. Çendî hin tiştî wî ne li gorî dilê me bin jî, em pê ne qayîl bin jî, rexneyên me lê hebin jî, ji bo ku em xwe bigihîjin standardekê lazim e ji niha ve em wê bi kar bînin. Eger sibê roj dam û dezgeheke desthilat ku hemî kurd ya jî em bêjin kurmanc rîayetê wê bikin, em wan çi biryar da hêj em dikarin van termînolojiyê biguherin. Yek ji wê vekê me got, wisa nebe nexwe çend şaşî çêdibin, weke gêjayî û geremolî çêdibe di zimanê nivîskî de. Standartî çênabe eynî weke zimanê devkî dîsa çend awayî çêdibe. Ji ber vekê me got yek celade. Di do ev mesela bi taybetî jî di bêwêjan de yanî derbil mesel tu dibêjî yanî Tamam çav pêketin ew lê çavê min bi serê wî bar nade em wekî kişandinê dibêjin lê tu bikî wekî qalib tê çawa bibêjî. Çavê çavê parantez vedikim yekî bi serê noqte noqte ya jî yekî bar nade. Hinek min lê kola jî min dît Celadet hin cih de wisa kiriye. Tam na lê hin wisa kiriye. Ev hinek ji min re bû rêyek. Me xwe rê çavkanî çavkaniyek wisa bikir. Ya din jî mesele gava ku tu tiştekî nediyar lê behsa hem nêr bike hem behsa mê bike. Ya tu dibêjî ya nivîskarekî hêja divê xwedî çi wesfî be. Qesta me êdî ji vê derê ji nivîskarekî hêja ne nivîskarê ku mêr e divê jin jî bikeve. Lê gava wê nivîskarekî em bêjin dabir û nivîskareke tu dibînî hin kes wisa dinivîsînin min dît lê kola erebî jî nêrû me ye. Fransî jî nêrû me ye. Min di dema dibistana navî de fransî jî xwendibû. Hinkî agahiya min hebû. Min dît ku mesela zimanê ku nêrû me yê di wan de heye di demê wiha nediyariyê de meyl li ser ya nêrîtiyê ye. Bi vî awayî jî xwe ji wan hin pirsgirêka xelas kir. Lê êdî li me rûniştin ew ji bo wekî qaleb dibînim mesela tesîra van tiştê ku min danî û hinek wekî termînolojiyek me çêkir ji bilî ku ê Celadet de tune bûn. Êdî ew ciyê xwe girtine. Yanî wiha bibêjin ferheng hinek jî bû rastnivîs. Bû mesela rêbera îmlayê rastnivîsê jî. Ji xwe dema ku tu bêje Celadet Celadet yanî bêtir mesela alfabeyê û rastnivîsê tê bîra me ro yanî lê bala min kişand yanî tu wek lêvegerekî heta di warê ferhengçêkirinê de yanî tu bi kar tînî ji ber mesela heta çi radeyê dikare bibe alîkar em bêjin. Yanî bi temamî ji xwe nabe alîkar hin tişt hene me got mesela dibêje erê dibêje gerguhêz ne gerguhêz ew bêje hinek dibêje gerandî mesela Kamran dibêje gerandî ne gerandî birayê hev in yek dibêje derbasî ne derbasî yek dibêje têper ne têper e min gerguhêz ne gerguhêz tercîh kir lê hin tişt jî hebûn mesela qertaf ya wî nebû mesela cînavk ne ya wî bû Ew pronav dibêje. Hin tiştê wisa de me jî ciyê din girtin. Mesela Qanatê Kurdo cînav dibêje, Feqî Huseyîn cînav digot û Reşîdê Kurd tiştekî din dibêje. Hev nagirin. Lê dîsa giraniya Celadet em bêjin alê termînolojîzma me heye. Di gel vê qasê hin tişta jî ku êdî bi wê xebatê me kir. Lê di mesela ferhenga kurdî tirkî de tê kîja peyvê yê ku sînonîmê hev in na Yê ku varyanta wan, guhartê wan ji hev cuda ne. Yanî em bibêjin wisa heye, wesa heye, usa heye, isin heye. Ya çend tiştê wir wiha ne. Ya jî em bibêjin bê xira bû, xera bû. Û derbaz bû, derbas bû. Tiştên wisa gelek hene ku ya jî bi ê û eyê û a û falan diguherin. Celadet bi xwe jî çil bi kar tîn û çel jî bi kar tîn. Celadet gava ku bi rastî mirov hem hewarê hem jî ronahiyê dixwîne ku min çendîn car xwendine û gelek peyv jî ji wan nêçîr kirine, her diçe dikemile. Yanî gava tu di serî dinêrî destpêka em bêjin hewarê dinêrî û ber bi dawiyê ve tê tu dibînî ku çawa ber bi kemilînê ve çûye. Yanî Qeyde jî dibêje, qayde jî dibêje, eşkere jî dibêje, aşkera jî dibêje, eşkira jî dibêje. Yani tiştên me wisa in. Êdî ser van hinek zaravayên dibin ber hev. Yani kurmancî de çi ye, zazakî de çi ye, soranî de çi ye, bi farisî çi ye, peylewî, partî de hin îmkan jî çêbûne hinek lê dikolin û hinek meyl bi ku ve diçe, zimanê nivîskî ser ku ve diçe. Çendî ez wan guhertê wan bidim jî lê dibêjin BNR yanî binêre li filan peyvê. Ê tercîhê wisa jî dikin. Em bêjin min wisa tercîh kiriye lê ê din ez dibêjim binêre li wisa, binêre li wisa. Bi vê awayê me xwe hinek. Ji van pirsgirêka xilas kir lê hê jî dewam dikin. Îca mesela ferhenga kurdî yanî kurdî kurdî yanî qesta me tabi kurmancî kurmancî ye pêwîstiyeke me ya bingehîn e. Ji bo wê bi rastî êdî hewcedarî bi derfetên madî yên zêde heye. Ez dixwazim wilo di navê navberê re pirsek bikim yew bersivek kurt jî heger imkan hebe ser karê te yî wergerê. Yanî demeke tu ji ji bo kurdî yanî berhem wergeran divî di vî warî de tişt dikarî ji me re bibêjî. Yanî werger ji xwe bi rastî karekî gelek zehmet, dijwar û lomeyê wê jî pir in. Beriya her tiştê tabî werger bi xwe serê xwe ilmek e. Pîvanê Wê sedî sed nebin jî lê hin pîvan hene. Ez tenê wê dikarim ha kurtî bibêjim, kakilê bibêjim. Di çi di wergerînê wergerîne, dawiyê dawî di her wergerê de adaptasyonek jî heye. Tu wê adaptasyonê nekî wekî yek bi yek wergerînê ew ziman di tê kuştin. Çimkî mantiqên zimanan, riyên wê vegotinê, qalibên wê ji hev û din cuda ne û ziman Ewkê wan mantiqa wan ji hev cuda ye. Qaîdeyên wan, rêzikên wan ên zimanî ji hev cuda ne. Destûr nade ji xwe tu gava bixwazî bi zimanekî wî tiştî eynî bixwazî bikî nekî jî lê ji xwe lê nayê. Lê car heye tiştên gelek seqet tên kirin. Bi taybetî di wergerên em bêjin nûçe de, çapemeniyê de tiştên wisa ecêb tên kirin. Bi rastî êdî Tehmûla meriv baris ne meriv baristan nake. Ji ber wê kê çi wergerînî wergerîne divê tu bi kurdî bifikirî ez di kurdî de vê yekê dikarim çawa bibêjim. Yani tabi tişt hene basît in lazim e tu wî jî bibêjî. Pey terîm tê de hene di lazim e tu wê terîmê jî bi kar bînî. Lê mijar dikare wê rê bide te ku tu çiqa dikarî adapte bikî çiqa nekî. Çimkî mesela xebatekî matematîkî be ya fizîkê kîmya be û tiştekî din e, ya edebî be tiştekî din e, ya xebateke ilmî be tiştekî din e. Îro gava ku tu bibêjî zimanê tirkê gotiye su içmek istiyorum, tu yanî tu xwe dixwazim avê vexwim vê de problem tune. Lê gava ku tu bibêjin sen süreci baltalıyorsun em rabin bibêjin tu pê bivir li pêvajoyê dixî ev tiştekî tirkî ye. Çimkî bivir Pêvajo yek bi yek wergera Tirkiyê lê gava ku kurdî tu dibêjî tu peşkê li vî karî dixî qediye çû mesela. Belê. Tu zane zana gelekî yanî di jînanîgariya te de gomero hemûyî di bernameyekê de wilo pêşkêş bike tiştekî pir zehmet e. Yanî me jî em jî nikarin vî tiştî bikin bername jî 45 deqe ye. Ji ber vê jî yanî kêm zêde me xwest hinekî wilo aliyekî ji vê jiyana te Yanî hinek pêşkêş bikin vê bernameyê de lê dilê min heye ku em bernameyê bi yanî min berê jî li dengê te guhdarî kiriye. Ez ez zanim dengekî xweş e jî ji ber wê jî eger ez dixwazim bername îro em bi stranekê yanî bi dawî bikin lê berî wê em vegerin ser karê te yî di koma çiya de û ew karê te têkiliya te yî bi muzîkê re. Ew giya ku yanî demek di demek zû de yanî di jiyana te de dest pê kir û piştî wê jî hema dikare bêje wilo mal ber siyê ew karê hanê têkiliya te bi strana bi stranbêjiyê re bi muzîkê re. Yanî carna ji her kesê dipirse divê we kengê dest bi stranbêjiyê kir? Bersivek klasîk e dibêje ji dema zarokatiyê ve. Bi rastiya me yê min jî wisa bû. Tabî stranbêjî beriya ziman. Yanî ew eşqa wê, gotina wê beriya ziman dest pê kir. Me digot heta tiştekî balkêş bû di dema dibistana seretayî de wê gavê modaya stranê tirkî hebû. Ê kurdî jî qedexe bû. Tamam ji xwe re dibêjî min bi xwe defterek tije stranê tirkî jî nivîsandibû. Min ew stran jî digotin. Heta li Li dibistana seretayê min ew deftera xwe firot bi hevalekî xwe yê sinifê jî. Ew hevalê min paşê pir zengîn bû. Min got te ticareta xwe ya pêşîn di min de kir. Niha çûye rehmetê Xwedê rehma xwe lê ke. Bi wî dest pê bû. Min ji xwe re digot lê gava ku em hatin Stenbolê li unîversîteyê bûm êdî me xwest em komeke muzîkê ava bikin. Êdî ew kom êdî bû koma çiya yek ji avakarê wê de. Û em derketin ser dik û sahneya wekî me got em ji ber wê jî hatin darizandin. Me bi hev re kaseta pêşîn ya komê bi ya bi navê Rozerîn jî derxist. Ê ji 93 bi şû ve min dev ji stranbêjiyê berda. Yanî çawa dev jê berda? Stranbêjiya ku derkevî sahneya wekî kom dev jê berda. Lê di jiyanê de qet stran naqede. Cihê wê. Belkî li gorî ziman di siyê de ye. Lê carna jî di dawet û dîlan û şahiyan de taybetî ê me ez disa dibêjim û carna jî wekî ê hevalê wekî we gava bername çêdikin te dî ji nişka de stranek ji me xwestin. Em diçin eleqa wê bi bernameyê tune xebateke li ser ziman e te dî dawiyê gotin teq rabe straneke bibêje. Mesela li Başûr jî Kongre Ziman nê Netewiyê Kurdî bû. Piştî ku kongre qediya bi şû de hevalek nişka wê anons kirin got va bes. Lê mijara bernameyê îro û mesela ferhenga û mesela zimên û mesela stranê ez bawer dikim gelekî ne tenê di jiyana te de lê bi giştî jî gelekî di nav hevdû de ye, nêzîkê hevdû ye. Belê min hevalekî min re roportaj kiribû bi tirkî bû. Ev mesela ziman û muzîk tu çawa bi hev ve girêdayî? Min got çaxê got ji bo Bakûriya bi taybetî ev girîng e. Min got ew kesê ku stranan bibêje ya jî strana godir bike yan ji kurdî stranê kurdî hez bike ew însan zû zû nahele. Û hinek jî gencîneya zimanê me di strana de veşariye. Baş e ême jî dema me qediya ez ê xatirê xwe bixwazim û dûr tê stranê bêjim. Belê dema me qediya ême ez ê xatirê xwe ji we bixwazim û dûr em ê li strana Zana Farqînî guhdarî bikin. Heta bernameyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we û niha mêvanê me yê delal yanî Zana Farqîn ez dixwazim bername bi stranekê bi dawî bibe. Û em ê hilbijartinê ji te re bihêlin ti kîjan stranê Ez jî dixwazim ew kilama ku min 1991 de li Enqerê gotibû û ji ber wê Bi îdamê hatine darizandin bêjin ku kilameke evînî ye, bila temaşekarê me bizanin ku rewşa Kurda û tekoşîna wan ji ku hatiye ku derê. Belê. Ax eman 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 ema ê ho ê ho ê ho ê eman ema ê. Lolo kuro mal ne xerabo min got navê min Hebo ye ê ho ê ho ê ho ê ca hebî bayê. Lolo kuro eger tu merivekî çê çêtir bî şev destê min Heboyê bigire em ê hev û dinê birevînin de em ê berê xwe bidin gundê Şêrwan Şêxê ê ho ê ho ê ho ê lo Cemrê zayê De gava Rîza got çi bû çi qewmî tê bibêjî ev keça apê min e ji heft salî ka me da ê ho ê ho ê ho ê me dil di hev daye De ax ema ê nema ê ho ê ho ê ho ê ca ema nema ê.